Kerem ke were. Merheba. Em em te jî nas bikin. Navê te, tu ji kê derê û te li vir çi dikî? Navê min Kaya Bey. Ez xelqê bajarê Wanê me. Xelkê Wanê. Kavaşê belê. Tu li vê derê xebatkar î yan tu ji bo temaşekirinê hatî? Ne xebatkar im. Kanekî bizivire bira kamera te bibîne. Ez xebatkar im. Îşê turîzmê dikim yanê karê turîzmê dikim. Futbolcî me anîne vê derê. Em gel wan. Futbolîstan, yarîzanan ji bajêr tînî vê dera. Belê bajêr me. Kîjan tîm anî? Me ziyê Interê anîne. Yanê te yarîzanên Interê anî? Belê. Te ewana dîtin? Belê em gel wan in şeva se roje em gel wan in. Gel wan. Çi ye rewşa wan çi ye kelacan çi ye? Xwedê We hîç mihewele kir, sohbet kir? Belê belê me gel hevalê wan gel futbolciyan me xeberdanê kir. Yanê jî ew dibêjin em ê Bi ser bikevin. Bi ser bikevin. Manchester City dibêje em ê bi ser bikevin. Belê. Ema gelekî xweş e. Te heta niha beriya ku tu vî karî bikî wan bînî berî. Belê. Te Manchester City, Inter nas dikir? Belê. Te te piştgiriya wan dikî tu kîjanî dikî? Yanê Manchester City seba İlkay Gündoğan em baş temaşê dike. Ê Hakan jî Hakan Çalhanoğlu jî em baş temaşê dike. Lê ji Manchester City daha quwetlî ye yanê bo wî bo wî Amedê. Manchester bi ser bikeve. Wala ez dibêjim Manchester ema kêfa min divê Inter be ema Manchester City dê qazanç bike. Te digel wan yarîzanan derfeteke wisa bi dest te ketiye te ewana anîne. Te sûretê xwe bi wan re girtin. Belê belê. Tiştek got te ji wan re got ez kurd im. Belê min got em kurd im gel me axêvê kurdan yanê kurdê welatparêzê yanê ji bo Ewropayê pir bi wan re jiyan dikin. Yanê kurdan pir hez dikin. Ewropayê gelek kurd hene. Yanê gelek bo wan kurdan re jî memnûn in. Yanê amadkariya wan, xizmetê wan, îşê wan, şolê wan re nê zehf jê memnûn in. Kîjan yarîzanî, kîjan futbolîstî te pê re qise kir? Ji min ji êvere yê Interê re nê jê. Min ji Interê ne navê wî çi bû ya? Wallahî navê wî Neyse jî berde. Nas dikin yanê Kurdan. Belê belê. Anê awa bizere bira kamera te. He ji belê Kurdan re nas dikin ji bo çam karê Kurdan nas dikin. Vî vî devera sonê Deniz Nakî piçek ji Almanyayê bindestî girt binçav girtin ji wî avayê piçey yanê xemgîn in. Erê belê belê futbolîst ser wî jî Kurd nas dikin. Ema ji Amed yanê xebatkarê Kurdan Ewropayê hene gelek ji wan re nê mijûl in yanê ji bo wan re gel wan xebitin zehf nas hene wan. Ka te sûret bi telefona xwe girtiye digel wan a? Em dikarin lê binêrin? Yê vîdeoya ji me re qedexe tu zanî me duhunê ji Guardiola me kêşa got ew derkeve tê bo şirketê şerîkê re. Diger Guardiola jî sûretê xwe girtiye. Belê belê sûret me girti. Serkeftî tu yî. Dê baş e. Dê bi xatirê we. Baş e keko. Gelekî spasiya te dikin.